Hûn zanin sala derbas bûyî yanî 2021 li Rojavayê Kurdistanê her wiha li vê derê li Başûr jî hişkesalî hebû. Cotkar perîşan bûbûn. Em ê niha ji we re behsa rûbirûbûna hişkesaliyê li Rojavayê Kurdistanê bikin. Ji bo rûbirûbûna yanî ji bo tunekirina hişkesaliyê yan ji bo standina tedbîrên li hemberî hişkesaliyê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê Navenda Atlantîk ya Amerîkî çend pêşniyar pêşkêş kirine eger rêveberiya xweser wan pêşniyaran pêk bîne xelk di vê hişkesaliyê de wê zor û zehmetiyan nebîne. Çi ne? Yek ji wan guhertina siyaseta çandiniyê. Girîng e dibêje. Du, bikaranîna teknîkên nû di avdana çandiniyê de. Her wiha pêkanîna çaksaziyê di siyaseta avê û parvekirina wê li ser navçeyê. Ev hemû xalên girîng in. Atlantîk ku rêkxistineke navendeke gelekî naskirî ya Amerîkî ye, pêşniyar dike dibêje ji rêveberiya xwe ser re dibêje eger tu van tiştana pêk bînî tu rastî hişkesaliyê nayî. Rast e baran nebare wê tu encamên xerab ji nebarîna baranê nebînî. Çi ye xala din? Ew jî gelekî girîng e. Meseleya avê û Tirkiye. Dibêje, pabendbûna Tirkiye bi rêkeftina sala 1987 di navbera Tirkiye û Sûriyê de wê demê her du welatan li ser ava Çemê Furat rêkeftinek îmze kiribûn. Atlantîk dibêje, divê Tirkiye pabendî wê rêkeftinê be. Ku tê de hatiye, Tirkiye dikare bi rêjeya 50% sûdê ji ava Çemê Furat bibîne û beşê mayî jî ji bo Sûriyê û Iraqê bişîne. Ew jî çiqas e? 17,657 PSC di her saniyeyekê de ew ava derbasî Sûriyê dibe piştre tê Iraqê. Ev qas e. Dibê ev rêkeftin di sala 1987 de di navbera Şamê û Enqerê de hatibû îmzekirin. Li gora wê rêkeftinê pêwîst bû Tirkiye 50% ava Çemê Furat berde lê hûn dizanin Tirkiye wê avê ji berê de hîn ji dema bavê Beşar Esed Hafiz el Esed ve Tirkiye Çemê Ferat weke sîlehekê çekekê li hemberî Sûriyê bi kar tîne. Diçim.